Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dîsa ji Nehcul Enama Seydayê Mala Xelîlê Sêrtî em gihane dersa heşta. Di behsa bê mebhesu tefadulî. Behsa çêtirbûnê. Ka kî ji kê çêtir e. Bi hindê Resûlan îmanê tu bîn, tefadul ji bo wan li nik xwe nebîn. Divê bi hindê Resûla yanî bi hemû pêxembera îmanê tu bêne û tefadul ji bo wan li nik xwe nebîne. Yanî tu li cem xwe nebêje filan ji filan kes çêtir e, filan pêxember ji ser filan pêxemberî re ye. Tu li cem xwe nebêje. Lê belê Welî nasê dalin li fedla hinan ji bo te bibêjim hemî avdalan. Lê hinek nas, ayet û hedîs hene ku behsa fedla hineka ser hineka yanî hineka ser hineka re ne, hinek zêdebûnê wa ser yê hina re ne. Ez ê ji bo te bibêjim hemû avdala kî ji kê çêtir e, kî ji kê zêdetir e ez ê wê bêjim. Îbrahîm we Mûsa we Îsa we Nûh bi tertîbê avdeltirin paşî Nûh. Îbrahîm pêxember, Mûsa, peyre Îsa û peyre Nûh evane bi tertîbê avdeltirin yanî bi vê rêza ku me gotî û paşî Nûh. Resûlin li dû wan re peyxember in. Wî dî piştî Nûh re ev Resûlê din ê. Wî dî pey wan re nebî peyxember. Di peyva xewasê melek bêhtir in. Wî dî pişt re van melayketê xewas weke Cebraîl, Îsrafîl, Mîkaîl evan melayketê sereke ê xas. Û ji xwe Muhammed aleyhîsselatu weselam ser hemû re ye. Ji amê melek qenctirin ey ciwan, jinê dunyewî çêtirin ji hûriyan. Êdî ji umûmê însanan melayketê xeyrî xewas, melayketê am ê ji xeyrî vanê serekeyê ku me gotî van melayketê ame ji van însanê ewam çêtir in. Û jinê dunyayê jî Ê cenetî musliman, ew pîrekê mu'min, bawermendê musliman, ewana êdî ji hûriya jî çêtir in. Ji hindê jinan Fatîme pey veda, li dû Aîşana Heçîma beqa. Û ji hemû jinê dinyayê Fatîme ya, keça Muhammed aleyhîsselatu wesselam, keça pêxemberê me. Û peyva da. Û êdî piştî Fatîmeyê re diya wê Xetîca. Û piştî Xetîcayê re Aîşe ya. Li dû Aîşe na, êdî li pey Aîşe re tên Heçî ma beqa evan jinê pêxember ê mayî. Ebû Bekr afdaltirê ummetê di kufrê nebûrandî yek saetî. Ebû Bekr qençtirê ummetê ya. Yanî ji ummeta Muhammed aleyhîsselatu wesselam yê herî qenç Ebû Bekr e. Di kufrê de nebûrand yek saetek. Yek saeteke xwe di kufrê de nebûrand. Yanî piştî ku Pêxemberê aleyhîsselatu wesselam dawa Îslamê, teblîga Îslamê lê kir bi dest xwe re misliman bû. Li peyva Umer ê ku navdaniya bi Farûqê Usman li paş wî ya, li paşê wî ya. Li peyva êdî piştî Ebû Bekir Umer. Ê ku nav daniye bi Farûq. Yanî ew Umerê ku navê wî Farûq, leqeba wî dibe Umerul Farûq. Farûq yanî ku ferq ê xiste navbera heq û batilî û kufr û û îman ji veqetan. Û Usman li paşî wî ye. Êdî piştî Umer re Usman e. Li dû wî Elî sahibê Zulfeqar avanana sê sal xîlafet biwar. Wî dî pey Usman ra Elî xwediyê Zulfeqar wî şûrê di dev, di çilaq. Şûrekî Hezretî Elî wilo di dev bû. Yanî avana sê sal xelîfetî derbas kir. Yanî Ebû Bekir, Umer, Usman, Elî. Van her çar xelîfeyê Raşidîn ê Mehdiyîn, xelîfên Pêxember aleyhîsselatu weselam, ewil Ebû Bekir, piştî Ebû Bekir re Umer bû xelîfe, piştî Umer re Usman bû xelîfe, piştî Usman re Elî bû xelîfe. Li peyvan Esad û Zubeyr û Seîd digel Ebdurehmanê bûya şehîd. Îdî peyvana Se'd, Zubeyr, Seîd, Ebdurehmanê ku bûye şehîd. Digel Talhat û bû Ubeyda bizan ku Eşrul Mubeşer bûye navê wan. Û îdî piştre Talha, Ebû Ubeyda ji bo her deha re tê gotin Eşrê Mubeşşera yanî deh sehabiyên ku mizgîniya cenetê ji wan re hatiye. Sebeb wê ku mizgîniya cenetê ji bo wan hatin jinik Hazretî. Çima navê we bû Eşrê Mubeşşer? Mubeşşer mana sebeb wê ew e ku mizgîniya cenetê ji bo wan hatiye ji cem Hezretî Allah Teala. Hemî ehlê Bedr û Uhud bey'etê muheqeq bûye dê biçin cennetê. Hemû ehlê Mucahîdê Bedrê û yê Uhudê û yê bey'etê, Bey'etu Ridwan, muheqeq bûye ku ew jî wê biçin wê hene cennetê. Mizgîniya cennetê ji barê jî hatiye. Wiha renga ezwac û itra Resûl ji eshabê dîraya erca qebûl. Wiha renga eynî wilo Ezwacê yanî pîrekên Pêxemberê aleyhissalatu vesselam û zuriyeta wî û ji eshabê dîrê ya û ji van sehabî dîrê erca qebûl yanî em hêvî dikin qebûla ku ji wa ji wê Allah Teala razî bê werê qebûl kirin. Belê naxwe pîrekên Pêxemberê aleyhissalatu vesselam û nesla wî zuriyeta wî ew jî cennetî ne. Û ew eshabiyê dinê ji hemû kesî ji vanê dinê bêhtir vayê ku êdî ne sehabî ne bêhtir tê hêvîkirin ku ew jî wê hene cennetê. Ji herba sehaban mekin qal û qîl, bihiştî ne hem qatil û hem qetîl. Dibê behsa herba sehabiyan nekin. Yanî ew herbek ku pevçûnkek di nava sehabiya de çêbû, behsa wê qal û qîl nekin. Li ser neştexne. Ê qatil jî ê meqtûl jî her du jî bihiştî ne, cennetî ne. Sehabî ne masûm in. Ne bê guneh in ku bê bila xeta ji binî ji wan çênebûn. Ew jî her du terefa îçtîhadek kir. Li ser vê îçtîhadê ew jî îbreteke, derseke ji me re ku em ji xwe re ji wan bigirin û xilas. Em ne bê ev heqliya vî neheq e filan bê van em pey wan nekin. Hemîda û babê di peyxemberan bêrîna ji enwaê kufr û şeran. Hemîd dê û babê pêxembera a bêrîna ji enwaê kufr û şer. Yanî ji hemû yanî xirabiya û ji kafirtiyê a dûr in. Belê. Naxwe dê û bavê pêxembera hemû jî a bêrîne ji enwaê kufr û şerî. Dê û bavê pêxemberê me jî aleyhissalatu vesselam û heta van dê û bavê van pêxemberê dinê jî a ji kufrê dûr in. Lewra dê û bavê pêxemberê aleyhissalatu vesselam teblîx negihabû wa, ewane ehlê fetretê bûn. Allah Teala jî dibêje wa ma kunne muezzibîne heta nebese resûlen. Heta em resûlekî neşên em ezab naşênin, nadine wan. Evana jî baweriya me di wê baweriyê de ne ku ehlê fetretê a xilas bûyîne. Ê dema ku pêxembertî nehatibû Allah Teala ji ber ku resûl ji wan re neşandibû, teblîx ji wan re nehatibû kirin, ew ne mesûl in. Waxiru da'wana enilhamdulillah rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn erzî Allahê Rabbil Rabbil Alemin.